Lütfen bilin digerin de kokin xod pirsin. Navê min çi ye eskîme esla xwe digerin. Were dîrokê veke rû pelên wê bixwîne. Dê bibînî çawa xwîna min dike leşkar doxan. Şîrorên qedîm heta goranên kevnar. Di dîroka medya de em hebûne hene. Kurmancî û soranî diçemin heman çavkanî. Ez şervankî azadiyê me li çiyan, wek helbestên cizîrî dilê min dixwîne. Li ser rêça xanî li peyroniya feqî, ez dêrsimim mezagirî me, ez dengê zîlanê me, ez ruhê koçgirî me, ez ruhê koçgirî me. Îçiyayên bilin digerim, li kokên xwe dipirsim. Navê min çi ye eskîme esla xwe digerin. Were dîrokê veke rû pelên wê bixwîne. Dê bibînî çawa xwîna min dike leşkar doxan. Were dîrokê veke rû pelên wê bixwîne. Dê bibînî çawa xwîna min dike leşkar doxan. Ez dêrsimim mezagirî me, ez dengê zîlanê me, ez ruhê koçgirî me, ez ruhê koçgirî me. Ez dêrsimim mezagirî me, ez dengê zîlanê me, ez ruhê koçgirî me, ez ruhê koçgirî me. Ez şervankî azadiyê me li çiyan, wek helbestên cizîrî dilê min dixwîne. Li ser rêça xanî li peyroniya feqî,